Rêveberiya Xweser di 29 Hezêrana derbasbûyî de biryarek derxist û roja şemiyê jî bi fermî kire roja komînan. Li gorî biryarê dê hemû karmendên saziyên Rêveberiya Xweser her şemî di komînên xwe de kar bikin û tevlî plan û çalakiyên komînan bibin. Ev ev qerara derxistî Rêberiya Xweser pir baş e. Tiştekî tarîxî ye. Ge em komîn lê bînin tiştekî baş e. Ji bo dan me dan komînê fî sebîl ev komîn rakin. Fî ji me re ekidandin inu komîn ew esas e. Em dixwazin ev vî karî bikin. Ev bû du heftî. Ev qerar derketî me kesek ev muzifînê îdara zatî kesek nehatiye. Ne mamoste ne kesek nehatiye. Heya roja îro. Heltera piştî çend isbu'ê di çend rû din wê bê nayên em vê nanizan. Ne giş, ne giş, ne giş. Hinek sazî pêk tînin, hinek pêk naynin. Meselen hinek siha, muwezifê siha li cem me hene, dibê dewamê me Munawebeyî em nikarin. Îja evaya ev biryara wan e, ev ne a me ye. Ê belediyê kes muwezif muraceeyê min neke ev dê bo sebta çû vê sebtê muwezifê belediyê kes kar nayîne nayîn dewama xwe. Îro elesas roja sebtê wê giş muwezif a îdara zatî elesas wê bên cem me ne kes nehat. Yek yek tenê hat. Wila em nizanin etlî ji me ye ji wan e. Bera bên ew jî musaedeyê me bike.